Bismillah. Salatu ve selamu ala Resulillah ve ala ali ve ashabihi ve men walah emma ba'du. Gelî xuştivîn ezîz, gelî bisirmanên ezîz. El xeleka borî me behsî mafê zelamî kir, me behsî heqê zelamî kir, ew heqê Rebbil Alemînî şer'î kirî ser jinkê, ser milê di jinkê ku bi derheqê vî zela vî heqî re bid bo zelamê xwe. Pênc niqtên esasî me behs kirin. Weke Rebbil Alemîn hez kir. Ev rûke di vê xelekê de bi kurtînî di behsî pênc niqtê dîrkeyîn ê di giring ê di esasî ku heqê zelamî ye ser jinkê. Heqê şeşê ev e, Eddua qebla istişareti indel hace. Xişka bisirma. Wextî teşûlek hebit bi zelamê xwe, ewil tu bihî hewceya xwe bi zelamê xwe bêjî, axifneka taze ya nerm, duayekê bo zelamê xwe bike, Zelamê min, Rebbil Alemîn te bo min bihêlit. Filan şûlê ez we bikem çawa ye? Babê filanî, Rebbil Alemîn emrê te dirêj bike bo eyalê min. Heker îvarî pêk ve em çine mala babê min çawa ye? Filan kes navî can bînî leqebekê can bo bêjî dua bo bike. Şinî hewca xwe bo bêje. Ev yekê ji heqê zelamî ser te ye. Çi nebe tu rasen tu bî nav çava dey filan kes dê çime filan filan şûlê îvarî an dê çime dev cîrana xwe an jî dê çime mala babê xwe an çime dev deyka xwe an jî xişka xwe an jî filan kesî. Min şûlê hey. Tu xwe nav çava bi hey tênî. Eger zelamê te yê razî bî jî bar bike bi dilî nabit. Çikî te bi uslûbekî xêrî xêrî meqûl gote zelamê xwe. Îden uslûbekî nerim duayekê bo zelamê xwe bike, şînî hewceya xwe bi zelamê xwe bêje. Da zelamê te rêkê bo te veket û pitir heş te biket. Nuqta dî, Edem duxûl men yekrah zewc. Zelamê te di malê de emrê te diket û emrê malê xirê destê zelamî de. Çêna bit kesekî tu bînê jorê dilê zelamê te nebit. Heskem bila birayê te bit. Heskem bila deyba bi te bin. Deyba bi te bêne di mala te de ser dûşeka te pirîn nexarê û bi dilê zelamê te ne tu ye gunehkarî. Hedîsa pey Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjit, Her kesek, her jinkeka êkî bîn te di xanê xwe ve û bi dilê zelamê ne ew jinik ya gunehkar e çi şik tê de nîne. Îlla bi emrê zelamê te bit. Eger zelamê te hez biket, durist e. Zelamê te hez neket, hîç çênabitin tu kesekî bînî ser dûşeka xwe di xanê xwe ve xişka bisilman û bi dilê zelamê te nebit. Ev e nuqta dî. Nuqta sê û ku dibite ya heştê, Muamelet ehl zewc. Muamela te digel mala xesiya te bila geleka xweş bit. Teamula te digel xesiya te, digel xezîrê te, digel dişê te, digel tiyê te bila can bin. Wextî têne mala te ev dane ser serê xwe, qedrê wan bigire. Wellahî dê çavê zalamê xwe de geleka pîroz bî. Wellahî tu çi bijî ez zalamê xwe dê zalamê te tê te dan te ser serê xwe. Û ew jî bilmuqabil dê behsî te ket dilê xwe de. Dibêjit madem jinka min wisa qedrê mala min digirit, ez jî bilmuqabil dê qedrê zalamê, dê qedrê mala jinka xwe girim. Dê qedrê xesiya xwe girim, xezîrê xwe girim û xizmet xwe girim. Çikî Rebbil Alemîn dibêjit, an ku Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjit, Eyyuma imra'atin matet we zewcuha anha radin dexaletil cenne. Her jinkeka Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjit her jinkeka bimirit û zalamê wê jê razî, Rasan ev jinke dişte biheştê de roja qiyametê. Dergeha di biheştê bo vê jinkê dê vebin. Çimkî sebeba dixûla bo biheştê ji zalamê bû. Zalamê jê razî bû. Û çawa zalamê jê razî bû? Bi taetê, taetê zalamê xwe dikir. Îden muamela te di gel ehlê zewcê te, xesiya te û xezîrê te û kes û kar di mala zalamê te, Bila taete te bi wan ya pîroz bit ya mubarek bit, bihêne dev te, qesta mucemîdê bike, qesta selacê bike, enwaî goştî derbêxe, enwaî mirişkî derbêxe, enwaî zadî bîne be singî ku çavit wan hindî dinyayekê ve bin bo te, ta zalamê te heşte biket. Nuqta dî ya nehê ku dibite çaret vê xelekê de, Îstîzanu fî sewm tetewwu. To bisilmanî xişka bisilman, belê. To bi teqwa, belê. Heke te divê bi rojî bî duşemb û pênşemb ba, çênabe tu bê emrê zalamê xwe bi rojî bî. Illa tu bijîya zalamê xwe. Zalamê min, dê tu rixsetê de min ku ez bi rojî bim. Heger zalamê te emrê te da û rixset da te, hingî dirist e tu duşemb û pênşemb û nîvahêvê ya bi rojî bî. Ema heger zalamê te got ez qebîl nakim tu bi rojî bî, Çi nebita bi rojî bî. Ew jî hedîta pey pêxemberî eleyhî selam selam neheya li wê jinkê kirî, ew jinka bi rojî bit û bi dilê zelamê ne. Allahümme heke remezan tê nebit. Xeyrî remezanê çênebit illa bi emrê zelamê te bit. Heqê zelamî ye ser te xişka bisilman. Nuqta dî ya dehew ya dumahîkê, El-qiyamu ala terbiyet ewladîhî. Eyalê vî zelamî bi terbiyet bêxî. Eyalê vî zalamî bi exlaq bixî. Eyalê vî zalamî berê wan bide taet û nivêjê. Wan rakê nivêja spêdê. Berê wan bide qutebxanê. Spêdê rabe ve saet heft heşt. Cilkê van eyalî bila dirist bit. Xwarina wan ya dirist bit, têşta wan ya dirist bit. Cil û berkê wan dirist bin ku şûl û mûlê wan bo medresê û bo nav malê hemî tirayê xistê bin hemî dirist bin. Çîke eve heqê zalamî ye ser te, tu wisa vî eyalî terbiyet bixî. Îden xişka bisilman ev heqa ew heqê Rebbil Alemînî şer'î kirî yî zalamî ser millet te. Eker vî heqî tu bi diristayî rabî dî tu ji wan jinka bî ew jinkê Rebbil Alemîn medhê wan kirî û pêxemberî medhê wan kirîn ku roja qiyametê meleket dê mizgînî denê ku roja qiyametê meleket dibîne ve her heşt dergeh di biheştê biheşt heşt dergeh in. Van heşt dergeha dê bû te veken. Û dibêjine te were kîs dergehî te divêt wî dergehê re jorê. Ji ber çi? Sebeba îtaa te bû zelamê te. Ez dua ji dil ji Xwedê Teala dikem. Xwedê Teala te ji wan hesab biket xişka bisilman. Tewfîqa te bidet. Rebbil Alemîn ji te razî bit. Û zelamê te ji te razî bit. Û pêxemberê te şefaetê bo te biket roja qiyametê ji ber wî emelê te bo zelamê xwe kirî. Hâzâ welhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu selleme alâ seyyidina Muhammedin. Ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.